Bi navê Xwedêyê mezin û dilovan. Hêza me li baweriya me ye bi Xwedêyê mezin û piştîvaniya pêşmergêt qehreman û xelkê xoragirê Kurdistanê. Ez bi xêratineka germa heme amadebûyê hêja dikim û gelekê xweşhal im ev roj gel we lêre li vê wêre de li vê munasibeta beşdar im li vekirina parka Serhildan piştî salekê ku berê binaxê wê hatiye danan li vê taxa Berojkê ku berî çend sala ez hatim û min seredana êre kirî heqîqet me hest hindê kir ku wekî pêtivî karê xizmetguzarî bû ev beşê bajarê Duhokê nehatiye encamdan. Belkî xelkê vê taxê li rûyê îmkaniyatê madî ve wekî pêtivî dewlemend nebin. Bes ewa min dîtî û digel axiftî bi heqîqet min dît ku xelkekê gelekê dewlemend a kinciyê êre ye, dewlemend bi bîr û bawera xwe, dewlemend nîştîmanperweriya xwe bi xizmeta xwe. Gelek malê şehîda pêşmergêt qehremanê lêre û misteheqê hindê ne heme xizmetguzariyek bo bête encamdan. Ber wê çendê wextê daxwaza vekirina vê parkê hatiye kirin me bi dil û can hez kir ev parke bo bête çêkirin û cihê destxweşiye ku kompanya cêbecêkart ma wê salekê de ev parke çêkir û bi şêweyekê gelekê ciwan ev ro em ê dibînîn yê amade ye bo pêşwazîkirinê li xelkê Duhokê. Berî nûke êre cihê pîşewera bû ew pîşesaziya otomobîla gelek xelk lêre kar dikir bes cihê karê wan yê guncaw nebûye minasib nebî bû ew şolê ku tê de dikin. Ber wê biryar hate dan ku cihekê diyê pîşesazî bête amadekirin we bi xweşhalî ve vê gavê ew pîşewer li cihê nû berdewam in li karê xwe de û ev parkeş lêrê hatiye amadekirin bo xelkê taybet vê taxa bajarê Duhokê ku gelek karê di xizmetguzariyê tê de hatiye amadekirin li rûyê tenduristiyê ve. Ez bawer dikim ku xelkek dê mifayê lê bînît, li rûyê werzişî ve cihêt hatiye destnîşankirin heta bo zaroka hindek cihêt hatiye destnîşankirin ku pê çêbin lêre rojêt xwe wextê xwe tê de biborînin. Hêviya min ew e wextekê xweş in ku hebê li vê parkê û li cihê dî û ev e êke li wan projeyêt ku berdewam în li encamdana wan her wekî Berî min îş behs kirî li Alûka parkekê dîş dîsan karê bû tête encamdan ew parkîş bête temam kirin ku ew îş dê dîsan kevîte di xizmeta xelkê Duhoka rengîn de. Cihê dilxweşiyê ye wextê em bînîn proje encamê wan derdikevît û xelkê me mifayê lê dibînît. Çi minet tê de nîne, ev e erkê me ye lazim e em xizmeta xelkê xwe bikeyin û hêvîdar im. Xelkê me ji qehremanê di miletey xelkekê xweragir e, beramberî vê heme tehediyat û vê heme nehametê ku rûberûyê vê miletey bûye ve yê rawestay, berdewam bin li xweragiriyê we rojê di xweştir ê li pêş me, îşallah dê gelek projê di baştirî ji hêne encamdan li bajarê Duhokê û li heme bajarê dê di Kurdistanê û dê kevne di xizmeta hawelatiya de. Ferd bînim babetekê hey amajê pê bidem. Va du rojê te ez lêre ez çûm min seredana hindek cihê dîş kir. Ez çûme layê Sueretûka û Zawîta û Sersinkê û Amîdiyê û Şêxanê û Şariya û Bendava Duhokêş. Welatê me welatekî zorê xweş e. Cihê di geştyariyê di xweşê tê de hey. Bes xalekê cihê pêtivî ye li ser rawestîn ewî jîngeparêzî ye. Mixabinî ve min dît gelek kirş û zibil havêtiye ser rexê cada ku ev e gel kulturê me naguncît. Hêviya min ew e li xelkê Kurdistanê. Jîngê xwe parêzin, welatê xwe parêzin. Welatê me mala me ya mezin e we parastina vê welateyê erkê me hemiya ye. We daxwaza min ew e ew geştyarêd seredana êreş dikin dîsan rênimayî bo bêne derkirin ku lazim e keş û hewayê Kurdistanê, jîngê Kurdistanê parêzin we ez daxwazê dikim û dibêjime berpirsêd me yê dîdarî pêdiviye bo her kesekê ku jîngeyê Kurdistanê pîs biket hin ku îcraat hebin û siza bo bêne diyarkirin. Çunkî bi rastî cihê qebûlkirinê niye ev welatê hû yê pîroz ku bost bosta bixakey xwîna şehîdêd me ya lê hatiye rêtin wisa bête pîskirin. Hêviya min ew e li xwişk û birayê xweştivî li bajarê Duhokê li heme Kurdistanê jingê xwe parêzin di hemîş zêdetir pê çêbin xizmeta hango bikeyn nek vi parkê çendîn parkê dî û cihê diyê geştyarî ava bikeyn û van projane cîbecî bikeyn. Careka dî hêviya serkeftinê bo hango hemiya dixwazim hêvîdarim wextekî xweş hango hebît pîroz bîtin. Parkê Serheldan li taxê Berojkê û li heme xelkê Duhokê pîroz bît, li heme xelkê Kurdistanê pîroz bît. Hing hejî gelek zêdetir in û hege Xwedê piştîvan bît ya me pêş çê bît dê di berdewam bîn di xizmetkirina hangû de her sax û selamet bin, Kurdistana me her ya vedan bît.